Şêx Hemed Siîd hat, got law gelî gurkiya kuro werin xutbê bikin. Yê ruhê wan jî mêjê dirê, li mêj nakin. Wî herî xûbê bîne Sedo direve, Sedo tîne Hûto direve, Hûto tîne Osîka direve, Osîka tîne Ehmê direve. Ev gîn merivê bi şerê Hecî Elî bûna. Got divê hûn vê xutbê bikin. Bûbê jî reviya xwe da ber dîwarkekî xanîkê wan xerabe bû. Wê nîrwê tûpî pê veda. Bûbê xiste nav ciya Osîka got mala bavê me viritî. Ka bûbê? Got wele tûpî pê vedayî nav ciya de bû. Got xwe! Xweziya dilî wî kêm kir. Xwezî ê min mehelkîn veda, ê min mehelkîn veda. Qîma xwe mihê tanî û ji mêjê netanî. Got de herin Sedo bîn Sedo jî îxtiyar bû. Got Sedo! Meşe me herin li mecê xutbe got nikarim. Kuro got şêx gotiye. Êk şêx gotî xelas. Got meş. Kuro got bize destmêj bigir. Got destmêj çilo yê. Got ma nigê xwe li wê tozê bişo got min da şişt. Hêja nigê xwe şişt xalê me le û xwaz pê re hemîr kir. Ha solê wan tune bû no. Îca careke di seqirî jî giş xwaz bû pepûkê me lev sol bû. Îca radî şekalka me le digot sê teraqê me digot digot peq û erdê dixistin. Mele got şekalka min qelta di. Îca ku mele şekalka xwe vedişand çavê xwe dikir ka bê xwediya mele lo. Çavê xwe gerandin nedîtin. Kuro got nabi do law nigê xwe bijo got ka misîn ka ka. Gava ku misîn jê ray nigê xwe ro kir a vera ser da Sedo got vir qotir re kir tiyar bû. Sedo got ya heh ya! Ha got şêx bêt geriya şêx Edila min ya jî na şêx de. Îca ku di ber camiyê çû Sedo çavê xwe kir çima Sedo? Digot Hirzayîna min li çavê te berda bi tirre jî min berdayê. Sedo nema çû camiyê heya ku min.